Ev der çala Hicirkê, çala Şêx Momna Mirada ya. Seydayê Mala Idrîs û Seydayê Mala Abdullahê Kurdî Xwedê ji we razî bê. Ev heftî kel ber didin, wê paqij dikin. Ez bawer dikim hêv qasî dî jî binî dema bê. Recep. Ev qurmê çi ne seyda gelo? Yê kîjan darê ne? Yê teawan e gelo? Ev bê teawan e seyda. Nawlo bê teawan e seyda. Hecir geç ev dera. Ev der Ev der çala hecir ke gelê temaşevanan gelê xuşk birayên hêja. Ev der hecirka Seydayê Mala Abdullah ya. Gol vê der dersa zarokê Xelîla got. Seydayê Mala Abdullah Xwedê cihê kê cennet. Nêzîka 50 sal berê wefat kiriya. Îxtiyarê me yê ku nêzî sed salî ne jî ê ser sedî de jî li vê dê dersa Quranê li ba Seydayê Mala Abdullah xwendin. Ev der hecirka wa ye. Ev der jî çala wê bû. Îdî hengî xitimî bû me got em ê paqij bikin înşallah. Ha lêmêzê ne. Hengî gemar û harî ketiye de me got înşallah em ê paqij kin. Em ê paqij kin dixînî. Em aveke paqij berdinê de. Maşallah. Lata. Yani gelê temaşe. Em ê serbanê wê jî înşallah bigirin. Dîwarê Sêdaya Mala Idrîs a. Ev der dîwar Ev dîwarê nû. Bêhna Niha çêkir Sêdaya Mala Idrîs. Westa ew e. Belê gelê temaşe. Ev jî kebaniya. Ev jî Mala Mislim ji me re Xwedê xêra wî qebûl ke. Petîx ji me re anî got petîxekî bû. Ha ev kişkê hecîrê. Hecîrê. Hecirkê ne ew jî. Ê berkevanî.